Ez tengezariyên bejî di dilê xwe hûstî xwar de bi xeyd û azaran kedî dikim. Tu kes nizane pençeşîr çawa dake zeba min, çawa hilma min kir mîna pûka gebarê. Jana bindestiyê çawa avêt nava qolincên min, çawa min ji mirovahiyê dûr xist, mirêka qederê çawa ser min biriqî, çawa derdora min bi hetîketî bi a xwe û çawa mistek ristek ketin destê min, mîna peyxama ku xudan daye. Tu kes bê nizane, bêwelatî çi birîne xedar e.